Doktor Omer Şêxmûs siyasetmedarê Kurd û yek ji damezrênerên Yekîtî Niştimanî Kurdistan YNK ji Stockholmê Swêdê li gel min e. Doktor dema te xweş be tu bi xêr hatî. Êvar baş çavê min û gelek silav ji temaşakerê were jî ji bînerê bînerê televîzyona were. Doktor berî dest bi pirsên xwe bikim siheta te çawa ye tenduristiya te? Bijî ez niha gelek baş im paş ku rejîma Esed ketiye rewşa min gelek baş e. Her demê baş bû. Nemana Hizba Be's û rejîma Esed rewşa min gelekî baştir kiriye û niha enerjiyekî min ê zêde heye ku ez xebat û têkoşanê ji nuh ve dest pê bikim. Te her evî doktor her demê wiha te zindî geş dibînim bi rastî kesên weke me moralê digirin. Cidî ez dibêjim. Zor spas ez benî zor Niha min hez kir vê bizanim. Niha min di introyeke xwe de got xelk telefonî min dike, rica dikin, aman dil bixwîn, nûçeyeke xweş bide me bêje aliyên Kurdî li hev hatin. Wek siyasetmedarekî xwedan ezmûn û tecrûbe ji aliyên siyasî yên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê di vê demê de doktor çi tê xwestin? Tiştê ku gelekî giring e vê derfetê ji dest nandin. Ev derfeta dîrokî ku ji Kurdan re hatiye pêş bi ji dest nedin û bi zûtirîn wext li hev bên, nakokiyê xwe bidin alî, mirûnetekî zêde nîşan bidin. Li xalê ku me digihîne hev li ser wan îtîfaq bikin. Ew xalên ku aloz in me rê bihêle dawî. Niha ez dibînim ku her kesek ku li aliyê xwe civîn bi heval û dostê xwe re dike. Civînên fireh dike, raya wan distîrin, evaya baş e. Lê ya herî girîng e ku her du alî bi taybetî bi alîkariya Fransa û Amerîka ginabijî dikin di navbera wan de, firsetekî baş e vê navbijîkirinê bi rengekî cindî li ber çav bigirin û karibin li ser hinek xalên giring li hev bên û şandekê ji bo danûstandinan digel Şamê dabîn deynin. Ez wê ya jî yanî wek wek ezmûna Kurdên Rojhilat di sala 79 de gi wefdekî muşterek çêkirin serok Mamosta Şêx Ezedîn serokê wê bû Şehîd Qasimlû peyvdarê wê bû û hinek hevalê komele û çirîkê fidayî xelk endam bûn digel hinek kesayetî de. Li Kurdistana Başûr jî gava ku rejîma Saddam ket, me dît ku hêzê Kurdistan bi hevdû re di nav bereya Kurdistanî de û di paş demekî dûrûdirêj şerê navxwe de karîbûn ku li hev bikin û platformekî yekgirtî bînin pêş. Li vira jî ez bawer nakim ew nakokiyê ku hene di navbera ENKS û hevalê PNG'ê de Gi hiqasî mezin bin gi nikaribin li hev bikin. Bi taybetî ku niha em wekû hêzekê li ser erdê gelekî bi qewet in. Hêzê Kurdî ji hemû hêzê din li Sûriya de bi qewettir in û karin karin gelek ji daxwaziyê xwe bi dest bînin bi riya danûstandinan. Bi riya peywendî digel wan de. Belê. Bi taybetî ji ku ku hêzên mezin û raya giştî cîhanî piştgiriyekî mezin ji miletê me û daxwaziya miletê me re dike. Fransa ye, Almanya ye, Brîtanya ye, Amerîka ye. Raya giştî cîhanî bi giştî bi rengekî bihêz piştgiriya miletê me dike. Îca ez hêvîdar im Ez hêvîdar im hêzê me yê siyasî jî di asta wê piştgiriyê de bin û vê firsetê ji destê miletê me nebin. A dawî madam te got ku niha wefdekî ENKS'ê hatiye Hewlêrê, ez hêvî dikim ji Serokê Partiya Demokratî Kurdistanê Kak Mesûd Barzanî ku giraniya xwe bi kar bîne, tesîr li wan bike, gimrûnetekî zêde nîşan bidin. Bigihên rêkeftinekê digel hevalê Qesedê de ji bo ku karibin şandekî kurdî muşterek û daxwaziyên muşterek. Bigihînin hev û karibin bişînin Şamê bo danistandin. Baş e. Doktor Omer, meselen tecrûba Kurdê me yê Sûrî di danûstandina de tune ye. Tu dizanî yanî dibe ku pêvajo merheleya herî zehmet niha li pêşiya me danûstandin bin. Yanî amadekirina şandeke danûstandinan be ku di dema pêş de destûr heye doktor tu zanî yanî hilbijartin hene, Riyeke zehmet û dirêj e. Tecrûbeya Kurdên Rojava tune ne di vê warî de. Divê çi were kirin doktor ji bo vê yekê? Ez pêşniyar dikim, ez pêşniyar dikim ji ji wan re ku mesela ji hevdu cihê bikin. Aha. Ew meselê giştî ya desthilat û ya mercaiyet û ya beşdarbûn di desthilatê di Rojava de wana gişî li alîkî de deynin. Tiştê herî giring nuha daxwaziyê miletê Kurd çi ne li Sûriya û gerek li ser çi li hev bên têkevin danûstandina digel rejîma Sûriya de, rejîma nû ya Sûriya de. Em em dizanin ku firsetekî baş hatiye pêş, amadegî heye, guh didin, hazir in Kurd beşdar bin di desthilatê de. Ji ber vê ya mirûnetekî zêde nîşan bidin li ser wan xalê ku karin li hev bikin, terkîz li ser wan bikin. Ev yek. A din terkîz li ser daxwaziyê miletê Kurd wek Kurd li Sûriya çi mesela ziman e, ferheng e, hikûmraniya xwecihî ye, yanî otonomî yan yan lamerkeziyeta siyasî ye, federaliyeta çi ye, yanî gerek evana terkîz li ser vêya bikin. Meseleyê din merê kare dûr e. Behs bike û li ser munaqişe bike çi mesela ew îtîfaqê ku di dema xwe de li Hewlêrê û li Dihokê de hatibûn cî em karin wana ji hevdu cihê bikin. Tiştê giring nuha ew e ki şandekî muşterek hilbijêrin platformekî yekgirtî daxwaziyê miletê Kurd di Ji 5 heta 10 xalî da kom bikin û evana bi min bingeha danûstandina digel rejîma nû ya Sûriyê. Baş. Doktor, Kurd çi bixwazin? Yanî dema Kurd çûne Şamê yan jî hevdîtinan li gel Şamê dest pê kirin. Kurd çi bixwazin doktor? Meselen federalî, lemerkezî, otonomî yanî divê Kurd ji bo Kurdistana Sûriyê yan jî Rojavayê Kurdistanê daxwaza çi bikin? Tiştê ku niha li ber çava ye û alîkariya me jî dike, hinek herêmên din li Sûriya wek Durziya, wek Siweyda û Der'a, Horanî yanî mentiqa Horan, wek mentiqê Elewiya Latqiyê û Tertûs, ew jî dawa herêmên federalî dikin û yan la merkeziyetêkî fireh dikin. Mana wê ême bi nisbet Kurda ve Mesela la merkeziyeta siyasî ya fireh îmkanê wê heye. Mesela federaliyetê merê kar bi federaliyetê dest pê bike lê dûra merê wek wek sinûrekî dawî bi lamerkeziyetekî fireh razî bibe, lamerkeziyetekî siyasî fireh, îdarî û siyasî fireh razî bibe. Mesela ziman, qebûlkirina ziman wek zimanê didwa li Sûriya de gelekî girîng e ku destûr de bê bê çespandin. Mesela mafên çandî ne, mesela siyasî û mafên siyasî û demokratî ne ku yek ehzabê kurdî di qanûna ehzaba de yekser bên qebûlkirin, azadiya wan î siyasî û demokratî hebe. Ya dawî gelekî giring e ew jî mesela dabeşkirina dahatê newt û gaz û av û dahatên aborî ne li welat. Çunke ew dabeşkirina çavkaniyên siruştî ku li Kurdistanê hebûn di wextê xwe de rejîma Sûriya bi rengekî adilane dabeş nedikir û herêmên Kurdî tim paşmayê diman û pêş nediketin bi bi berawirdkirin digel herêmên dinî Sûriya de. Ji ber wê ya gerek merê daxwaziya yeksaniya dahata herêmên Kurd herêmên Sûrî di mîzaniya merkezî de jî bîne holê û munaqişe li ser bike, li singê. Dabeşkirina dahatên merkezî wek nuha di destûra Iraqê de heye beşekî diyarkirî di wextê xwe de 17% bû ji mîzaniya Iraqê. Li Sûriya jî gerek formulekî werekî bê ortê ew nisbeta dahata petrol û gaz û çavkaniyên dinî siruştî ku li Kurdistanê hene û li wir jê fêde dikin gerek bi qazanciya wê herêmê de bikar bê. Evaya dûra ya herî ji hemû tiştî girîngtir yanî di hikûmeta merkezî de û di di Kongreyê Niştimanî ku niha amadegî jê re dibe û di lijna destûrî de gerek nisbetekî mueyen ya Kurd tê de beşdar be. Evaya gerek ev daxwaziyana ji alî şanda Kurdî de pir bi rûnî bêne tespîtkirin di danûstandina de. Doktor tiştekî din em ê çawa vê pirsgirêka xwe û Tirkiyê çareser bikin? Yanî çi ji Rêveberiya Xweser, çi ji Mezlûm Ebdî tê xwestin, çi ji aliyên siyasî tê xwestin ku em wiha bikin pêwendiyên Rojavayê Kurdistanê qet nebe weke Başûr û û Tirkiye xweş be. Ew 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 pirsgirêk çawa dikare were çareserkirin? Li gora dîtina min û tiştê ku min heta niha yanî serinc dayê, Hevalê Qesedê qisûr nekirine di vê hêlê de. Yanî demeke çend saleke bi rastî dixwazin ku bi navbijîkirina Amerîka û hêzên hevpeymanê wan ku li Sûriya ne li dijî DAIŞ bi hev re kar dikin, hewl dane ku danûstandina wan digel Tirkiya de baş bibe. Lê Tirkiya Mercên gelekî qurs li ser wan datîne, gerek çek deynin, gerek ew herêma ser navî çi ye xweser nemîne. Gelek herêmên wan girtine wek Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî. Yanî Tirkiya şer bi wan difiroşe, nek ew şer bi Tirkiya difiroşin. Lê baş e nuha Rewş hatiye guhertin. Rewş hatiye guhertin û core îtîfaqek bibû gê hêzê Siriya Sûriya Demokrat neçin rojhilat rojavayê Firatê û hêzên milîşyayê Tirkiya û Tirkiya neyên rojavayê Firatê. Rojhilata Firatê. Rojhilata Firatê û evaya şer li ser wî esasî hate sekinandin bi navbijîkirina Amerîka gerek evaya bi rastî bihata rêz lêgirtin lê lê îmkana wê tune ye. Lê nuha ew milîşya ku ser bi Tirkiya ye, Tirkiya wan didehfîne yanî evaya nakokiyekî mezin heye di siyaseta Tirkiya de hember hember Rojavayê Kurdistanê. Ew jî ev e ji alîkî de danûstandinê bi Berêz Abdullah Öcalan re dike serokê PKK ji bo ku proseyekî aştî li Tirkiya dest pê bike û proseyekî baş dî birêve çûye. Di eynî dem de hêriş û gefeyên mezin li ser Rojavayê Kurdistan dike. Evaya digel hev de nagunce yanî gerek ew proseya bi ber bi başî ve çû yanî gerek gerek helwêsta wan hember Rojava jî bere bi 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 nermbûn û bi qebûlkirin û bi danûstandina bibe. Di eynî dem de hevalê Rojavayê Kurdistanê du sê tişt hene gerek gav bavêtana. Yek got bi rastî Ew retorîka siyasî yanî ew xîtaba siyasî ku bi kar tînin wek li dijî Tirkiye gerek dev ji wê ya berdin ev yek. Ji ber ku wek dijminekî serekî hesab dikin û 24 saeta behsa wê dikin û ew hene ev yek. Ha di dua Gerek ew sûretên Apo ku li hemû ciya danîne hilînin. Ewana tu eleqa wê meselê tune ye. Yanî rast e girêdanekî wan ya îdeolojî heye di dema xwe de bûye ve lê gerek baya dibe provokasyon gerek wan provokasyonan nekin. Ya sisya nuha li Minbicê li Minbicê rast e meclisekî eskerî li Minbicê heye lê îtîfaq kiribûn ku ji Minbicê bikişin. Gerek yanî berçava bigirin. Ya dawî ew bi xwe jî dibêjin hemû kes dawe li wan dike. Hinek kadroyê PKK li cem wan in. Nuha pêwistiya wan bi wan nemaye. Pêwistiya wan bi wan nemaye êdî ewana yanî çi hevalê Qendîlê çi hevalê din gerek rê li wan yanî gerdena wan azad bikin, rewşa wan li ber çava bigirin, çi digel hikûmeta nû ya Sûriya de, çi digel Tirkiya de, ev avaya dibûye fakterekê alozî. Ew kadroyê ku li wira ne, pêwîstiya wan bi wan nemaye, ne hewcî li wira bimînin, yanî yan rolekî serekî wan hebe di nav tevgerê de. Ji ber wê ya gerek û ew îsbat Bas kirine û dibêjin em hazir in vê vê gavê bavêjin lê dixwaz dixwazin ku beşek ve ji rêkeftin û danistandina de. Yana li gora gotinê heval Mezlûm Ebdî çend cara gotiye yanî amadekirdin heye ji bo vî tiştî ge hinek ji van daxwaziya qebûl bikin lê ew hember wê ya jî hinek daxwaziyê wan hene ge hemû carê Tirkiye Berdewam nebe li ser hereşe û gefeya ku li ser wan dike yan binişiyê xwe dişîne ser wan û rêz li rêz li rêkeftina nake. Mimkin e ev proseya aştî ku îro sibe encam bigihê encam mimkin e rewşê ber bi baştir be bibe lê gerek me rê rê neda wan hêzên yan hinek grûpên ku di nav tevgerê de hene Tu bi xwe dizanî di nav Tirkiye de û di nav hêzê Kurdî de hêzên tundrê hene ku dixwazin ev prosa hanê têk biçe. Ji ber ku ne di qazanciya wan de ye ku şer bisekine û temam bibe û prosekî aştî hebe. Yanî ji alî de dewleta Kûr ya Tirkiye yan hêzên di nav leşkir de yan hinek hêzê din î tundrê di nav hikûmeta Erdogan de Di eynî wext de jî hinek hêz hene di nav hêzê Kurdî de ku dixwazin dixwazin proseya aştî sernekeve ji bo ku ji ber ku tesîr li ser rola wan dike di paşerojê de. Belê. Doktor gelekî spas Doktor Omer Şêxmûs siyasetmedar û yek ji damezrênerên Yekîtî Nîştimanî Kurdistan ji Stockholmê. Mala te ava Doktor. Zor spas ji we re jî şeva xweş.